Dîsa Daîreya Avê ya Qamişlo ji bo şopandina rewşa xizmetê û him jî avê bi taybet taxa Cûdî ya Qamişlo û him jî guhdarkirina daxwazên wan derbasî taxê bû. Daîreyê diyar kir ku pirsgirêka a ku niha heyî ne tenê kêmbûna avê ye lê tora kanalîzasyonê ye jî ku ev yek bandorê li ava vexwarinê dike. Ji bo wê Komîteya Şopandinê ya Daîreya Avê dest bi lêkolînkirina pirsgirêkê û him jî çareseriyê kiriye yani ji bo dîtina çareseriyê vê gavê lêkolîn dike. Li aliyekî din jî li Qamişlo rêjeya kolandina bîran ê ne fermî jî zêde bûye. Ji bo vê Komîteya Şopandinê ya Avakirî li gor rêkarên qanûnî û kesên ku vê yekê binpê dikin bîrên wan tên rawestandin û alavên kolandinê jî tên desteserkirin. Rewşa xizmetguzariyê li taxa Cûdî ya bajarê Qamişlo bûye pirsgirêk. Tora klanezesiyonê ya taxê zerareke mezin dîtiye, lewra bandor li ava vexwarinê dibe. Ji neçarî ji sahrîcan dikirin. Hefteya borî şandeyeke şîniyên taxê hevdîtin bi Daîreya Avê ya Qamişlo re pêk anî. Daîreyê soz da ku ji bo çareserkirina pirsgirêka avê dê rêkarên lezgîn pêk bîne. Li ser vê sozê îro komîteyeke Daîreya Avê ya Qamişlo ji bo şopandina rewşê derbasî taxê bû. Daîreyê diyar kir ku ew ê miqdara avê ji bo taxê zêde bike û ji bo dabînîkirina jêdereke din a avê û girêdana tora avê ya taxê bi torên din re derfetên heyî lêkolîn bike. Çavdêrê Nivîsgeha Kalanezesyonê Fener Hesen diyar kir ku komîteyê dest bi lêkolînkirina pirsgirêkê kiriye. Îro ev taxa cûdî tê naskirin, miletê we gelek gazina dike û zehmetiya dibîne ji bo mesela şebekatî serf sihî yanî heta niha kê taxê wan nake jî hîna zift nekirine ji ber vê meselê. Yanî taxa zehmetiya wan nake dibînin di çile de doxtê barana de tê. Mesela zehmetî gelek şebeketê serf sihî ji vir kêmanî hene. Niha ke îro em derketin ser vê nake ji bo şebekê avê jî wê niha hevalê me ji bo mesela avê jî wê bidê xuyakirin. Bes ji bo mesela serf sihî yanî gorî em derketin ji bo zehmetiyê vê taxê bibînin. Sibe em ê derkevin em ê keşfekê em û ê me yê dîrasata yanî derdora 600 700 metrî wê hebî. Yanî ev 600 700 metrî heye ku bê çêkirin di vê taxê de wê wê gelekî alîkar bê. Di wextê barana de û ji zivistanî de. Serokê Beşa Torên Avê ya Qamişlo Ebdulhemîd Xelîl jî da zanîn ku ew ê ji bo çareserkirina pirsgirêkên avê rêkarên pêwîst pêk bînin. Yanî ser daxwaza miletê vê hara Qenatê Swês pirsgirêkê wan hene di mecala serf sihî de, di avê de. Em hatin me şopand ji bo xatirê em li ser esbabê nû ev şekwa hatinê yanî em bisekinin. Û bi rastî piştî ku em derketin mîdaniyên em derketin ser mewqa me karîbû destê xwe denê ser sebeba ku ava wan nayê ji ber ku ême ez qismê avê yê ez ê ser avê dem bikim yanî. Em hatin derketin mesadirê avê em em bidin wana ê nêzîkî wan hene yanî. Em karin ji gelek mewqa avê bigihînin wana û me soz da wan înşallah em bidin wana. Li aliyekî din li Qamişlo rêjeya kolandina bîrên ne fermî zêde bûye. Ji bo rêgirtina li ber vê, komîteyeke şopandinê ya hevbeş ji Daîreya Avê, Şaredariya Gel a Qamişlo, Hêzên Ewlekariya Hundirîn, Gerînendetiya Çavkaniyên Avê û Saziyên Çandiniyê hat avakirin. Ev çend roj in komîte şopandinên xwe dewam dike. Di lêgerînê de li gorî rêkarên qanûnî û kesên ku vê yekê binpê dikin, bîrên wan têne rawestandin û alavên kolandinê têne desteserkirin. Endamê Rêveberiya Zabîteya Şaredariya Gel û Endamê Komîteya Hevbeş Ebdilkerîm Darî derbarê vê şopandinê de wiha got. Yanî weke komîteyekê çêkir, ev komîte karê wê ne şopandina hefarakê û bîrê eşwayî bikê. Yanî ev nêzîka sê çar roja serê sedî 80 heya notî yanî teqrîben nemane hefare nema têne kolan. Gelek hefara me derbasî heczê kirin. Di cih me diyar kirin em wan hefare dixin hewa de heta resmiyeta wa çêbê û fermî çêbin û ruxsetê wa çêkin û hefarê ne ji vê derê divegerine bajarê xwe. Kolanda va bîra yanî rojê pêş de salê pêş de wê gelek tesîra xwe li buniya tehtî ya avê kin yanî wê gelekî tesîr li buniya tehtî ya avê kin û av di mentiqê de wê gelekî kêm bê. Ev bîrê eşwaî bê dîrase bê tiştek têne çêkirin qebûl nabe.